اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we. Hêvîdar im ku hûn tenduristîkî baş de bin, hûn bi xêr û xweşî jî hatin dersekî nû, dersa me yazdeha ye ji dersên eqîde îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî di menzûma xwe de, di pirtûka xwe de behsa mucîzatê Pêxember aleyhi selatu weselam kirin û destpêkê behsa Qur'ana pîroz kir ku Qur'an ji erşan bo wî hinart, piştre behsa mucîzatên Pêxember aleyhi selatu weselam kir di Îsra û Mi'racê de. Ew beş jî bi dawî anî Seydayê Ehmedê Xanî demê ku behsa dîtina Pêxember aleyhi selatu weselam ji Xwedayê xwe re şeva Mi'racê. Ev hemî jî me şirove kir bi rengekî tefsîlî di dersên ku derbas bû. Piştî ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa pêxemberatiyê kir û pêxember aleyhi selatu weselam kir û fedlî wî kir û behsa mucîzatî wî kir, careke dî Seyda vegere behsa sîfatê Xwedê Teala dike. Di wir de dibêje, Ji bo wî çûnîne nezîr û şebîh, kesê wesfê kit dê çi bêjit bedîh. Sîfatê di seb'e ji bo Zulcelal, bizane heftin ey arifê pir kemal. Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kelam, bihîstin di gel dîtinê bûn temam, qedîm in wekî zat cumle sîfat, ne eynî zat in ne xeyrî zat. A di vir de Seydayê Ehmedê Xanî eger li bîra we bê destpêkê de, destpêka pirtûka xwe de, destpêka menzûma xwe de, destpêka helbesta xwe de behsa çend sîfatên Xwedê Teala kir, piştre ji wir derket behsa pêxemberatiyê kir, behsa pêxemberê me aleyhi selatu weselam kir, behsa mucîzatî wî kir, a niha careke dî vegera behsa hin sîfat nedî dike bo Xwedayê me Ezze Wecel. Seyda dibêje, Ji bo wî çûnîne nezîr û şebîh. Seyda behsa sîfatên Xwedê Teala dike ku ji Xwedê Teala re çi nezîr û çi şebîh nînin. Ku Xwedê Teala yek e di zatê xwe de, Xwedê Teala yek e di sîfatê xwe de. Ji bo wî çûnînin nezîr yanî nezîr yanî nezîr ew jî bi mena wek zimanê erebî de el nezîru huwa el mithlu fî kulli şey yanî el musawî leh ê weke wî. Zimanê erebî de tê gotin hada nezîru hada ev nezîrê vî ye yanî ev musawiyê wî ye ew weke wî ye. Di zimanê erebî de jî tê bi mena nid. Zimanê me yê kurmancî de em dibêjin himber. Xwedê gotbêjê hada nezîru hada yanî ev niddî wî ye yanî ev himberê wî ye. Gotina nezîr jî mufred e, di zimanê erebî de cem'a wê nuzera. Ji eqîda ehlê sunnet û cemaetê di tewhîda Xwedê Teala de ku Xwedê Teala nezîr jê re nînin yanî ê weke wîna nînin, ê li himberî wî jî nînin, ê mumathilê Xwedê Teala nînin, ê musawiyê Xwedê Teala nînin di tiştekî de di rubûbiyeta Xwedê Teala de yan jî di uluhiyeta Xwedê Teala de yan jî di esma û sîfatên Xwedê Teala de. Fe Xwedê Teala yek e di zatê xwe de, nezîr jê re nîne. Xwedê Teala yek e di rubûbiyeta xwe de ku kes teserrufê di mulkî wî de nake ji bilî wî pê ve, kes nîne ku alîkariya Xwedê Teala bike di mulkî wî de, jê zêdetir kes nikare şefaetê jî bike îlle bi îzna Xwedê Teala. Di eynê weqt de jî Xwedê Teala yek e di uluhiyeta xwe de ku îbadet ne dirist e îlle ji Xwedê Teala re. Ji bo wî çûnîne nezîr yanî nid yanî mumathil yanî wek. Ji bo wî çûnîne nezîr û şebîh. Şebîh ku Xwedê Teala naşibihê tiştek ji mexlûqatê xwe û ne tiştek ji mexlûqatên Xwedê Teala jî tişbih ne Xwedê Teala. Ji ber ku eger tiştek ji mexlûqatên Xwedê Teala bişbihne Xwedê, demek ew jî wê ezelî bin, ew jî wê wek Xwedê Teala qedîm bin û ev na mustehîl e. Û eger Xwedê Teala bişbihê tiştekî ji mexlûqatê xwe, eva elametê ku ew Xweda bû mexlûq û ev jî mustehîl e li ser Xwedê Teala. Em beşer, em mexlûqatê Xwedê Teala ji sîfatê me neqs e, ji sîfatê me icz e, ji ber ku em mexlûq in. Em nebûn, Xwedê Teala em çêkirin ji edemê, ji ne tiştekî. Û berê me jî li fenaê ye, berê me jî li mirinê ye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Kullu men aleyha fan, her tiştek ser rûyê vê erda hane, di vî kewnî de, kullu men aleyha fan, her tiştek wê fanî bê, her tiştek wê bi dawî werê, mirin wê li ser her tiştî bimeşê. Kullu men aleyha fan ve yebqa wechhu rabbike zul celali vel ikram. Tiştek namêne îlla Xwedê Teala, ji ber ku Xwedê Teala ezelî ye, ê yekem e, berî wî na tiştek nebû û ê dawî ye, tiştek piştî wî jî nîne. Fe nabê ku tiştek ji mexlûqatên Xwedê Teala muşabih be ji Xwedê Teala re, yan jî tiştek sîfatên Xwedê Teala muşabih be ji sîfatên tiştekî ji mexlûqat e. Ji ber vê yekê jî ulemayê me, seydayê me demê ku em fêr dikirin çawa em behsa sîfatên Xwedê Teala bikin, digotine me kullu ma xetara bi balike fallahu bi xilafî zalik. Her tiştekî ku bikeve mêjiyê te de, bikeve serê te de, bikeve tefkîra te de ji sîfatên Xwedê Teala got muşabih bike ji sîfatên tiştekî ji mexlûqatên Xwedê Teala, bizanibe ku Xwedê Teala eksê wê ye. Kullu ma xetara bi balike, her tiştek ku hate bîra te, hate hizrê te di sîfatên Xwedê Teala de, bizanibe ku Xwedê Teala eksê wê ye. Sebebê wê jî ew e, berî niha min gotiye û em careke dî tikrar dikin. Sebebê wê ew e ji ber ku win zatê Xwedê Teala nas nakin. Incex ez zatê Xwedê Teala nas bikim heta ku ez karibim texeyyula wesfê Xwedê Teala bikim. Femadam ez zatê Xwedê Teala nas nakim. Tiştekî gelekî normal e, tiştekî tebîî ye, tiştekî bedîhî ye ku ew sîfatên ku dikevne hizrê min de Xwedê Teala eksê wê ye ji ber ku esasen min zatê wê nas nekiriye. Tu dikarî min wesf bidî û ez jî karim te wesf bidim û em her du jî karin tiştekî ji van tiştên li ber çava wesf bidin ji ber ku tu zatê min nas dikî, ez jî zatê te nas dikim, em her du jî zatê wan tiştên mehsûs li ber çava nas dikin, ji ber wê yekê jî em karin hevdu bidine wesfdan. Lê Xwedê Teala ji ber ku zatî wî na ji me re ne melûm e, ji me re ne merûf e, ha ew sîfatên ku dikevine hişê me de Xwedê Teala eksê wê ye. Delîlên vê mesela ha jî di ayetên Qur'ana pîroz de gelek in. Ji wan ayete demê ayeta Qur'ana pîroz dibêjê leyse kemîthlîhî şey yanî ji Xwedayê me re tiştek wek wîna nîne. Di vir de Xwedê Teala nefiya muşabehê, nefiya nezîr, nefiya mumathelê, nefiya wekheviyê nabeyna Xwedê Teala û yek ji mexlûqatê wî ne. Got Xwedê Teala naşbihê tiştek ji mexlûqatê xwe û ne tiştek ji mexlûqatên Xwedê Teala tişbihne Xwedê Teala. Leyse kemîthlîhî şey. Tiştek wek wî nîne. Yan jî ayeta Qur'ana pîrozî dî dibêjê welillahil meselul a'la. Wesfê herî bilind ji Xwedê Teala re ye. Ew wesfê biçûk ew win însan jev re dikin. Wesfê herî bilind ji Xwedê Teala re ye. Fe Xwedê Teala neşbihêne tiştekî ji mexlûqatî wî ne. Di wir de ayeteke dî dibêjê fela tadribû lillahil emthal ji Xwedê Teala re wan wesfên biçûk ew ê ku di mêjiyê we de wek mexlûq nedeyne. Fela tadribû lillahil emthal ji ber ku wîn zatê Xwedê Teala nas nakin. Ayeta dawî di sûretê Îxlas de welem yekun lehu kufuwen ehed tiştek wek Xwedê Teala nîne. Ji Xwedê Teala re nezîr nîne. Ji Xwedê Teala re şebîh nîne. Ji Xwedê Teala re nid û wek nîne. Ji ber ku em beşer em hemû tesewuratê ku di mêjiyê me de ne, hem ew tewehhumatê ku di serê me de ne, mumkin nîne ku li ser Xwedê Teala bêne naskirin. Wekî ku berî niha me got ji ber ku em zatê Xwedê Teala nas nakin. Esasen gelek tiştê ku li cem me hene em wê jî nas nakin. Rihê me ew ê ku lesîqe bi nefsa me, ilmê me nagihê naskirina wî rihî. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêjî Yeselûneke anir-ruhî qulir-ruhu min emrî rabbî ve ma ûtîtum minel-ilmi illa qelîla. Eger însan bi vaqan îmkanatê ku di nav destî wî de ne, bi vîqa aqilê ku li cem wî ye, bi vaqan medarikê ku di nav destî wî de ye, hê nikarê rihê xwe nas bike, çawa wê cewê zatê Xwedê Teala nas bike. Demek ey musulman, ey behwermend nas bike ku ji Xwedê Teala re ne nezîr hene, ne şebîh hene. Hedîsa Pêxember aleyhi salatu weselam ku Îmamê Muslim rîwayet dike demê ku Pêxember aleyhi salatu weselam munaca Xwedê Teala dike, muxataba Xwedê Teala dike demê ku dibêje Allahumma entel ewwelu feleyse qableke şey ey Xweda tu ê yekemî tiştek berî te nîne. Ve entel axiru feleyse ba'deke şey tu ê dawî jî tiştek pişt te nîne. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. تشتك لسرترنينا تشتك البنترجينينا خدي تعالى مفصولش مخلوقات خوا چاوە ئینسان وێ عاقلی وی ناکاربێ بجە وەصفش خودێ تەعالا را بکێ یان ژی شەبیه و نەظیرا ژی خودێ تەعالا را چێ بکێ. Di hedîsekî sehîh de Îmamê Buxarî rîwayet dike ji Ebdullah kurê Ebbas kuramê Pêxember eleyhî selatû weselam hedîsekî qudsî ku Pêxemberê me Muhammed eleyhî selatû weselam dibêje Xwedê Teala gotiye, Kezzebenî ibnu Adem welem yekun lehu zalik we şetemenî ibnu Adem welem yekun lehu zalik. Dibê kurê Adem ez û te wek însan, dibê kurê Adem ez li derewê qelibandime û heqî wî na nîne min li derewê biqelibênê. Û xebera dike min, we şetemenî ibnu Adem û xebera dike min, sixêfa dike min û heqê wî nîne ku sixêfa bike min. Fe emma tekzîbuhu îyyay, çawa ebd, benû Adem Xwedê Teala li derewê diqelibênin, Xwedê Teala behsa hîn muşrika dike, hîn kafira dike, ew ê ku gotin, ma gelo Xwedê Teala qadir e piştî ku em bimirin, fanî bibin, tiştek ji me nemînê, roja qiyametê careke dî me çêbike? فأما تكذيبه إياي أني لا أقدر أن أعيده كما كان وليس أول الخلق وليس آخر الخلق بأصعب من أوله. Dest çêkirina te ji destpêkê hesantir bû heta got behsa ya dawî bikî. وأما شتمه إياي sixêfa kurê Adem ji min re, hedîsa qudsî ye, فقوله أن لي ولد Got ji min re dibêje got kurê Xwedê heye. Madam Xwedê Teala bê şebîh e, bê nezîr e, wek wîna nîne, nidijêre nînin, bê bav e, bê dê ye, bê kur e, bê keç e, bê jin e, bê heval e, bê hevrê ye, Xwedê Teala parast ye ji vaqan mesela. Piştre Seyda berdewam dike, piştî ku behsa vê parastina Xwedê Teala ji van wekhevî û şebîh dike, ji bo wî çunîne nezîr û şebîh, kesêt wesfêkit wê çi bêjê bedîh? Yanî ey însanê arif, ey însanê alim, ey însanê mu'min, vêce piştî ku te ev meselê hat fêm kirin, vêce tu çiqa xwe jê hatî bikê, tu çiqa mirovekî fesîh bê, tu çiqasî îmkanê te hebin, tu rabê Xwedê Teala wesif bidê, ha ew wesifdana te hemû tiştekî bedîhî ye, hemû tiştekî normal e. Ji ber ku tu bi wê icza xwe yî ebdîtî tu diaxivê, hê te zatê Xwedê Teala nas nekiriye, tu ji wê tu ji ebdîtiya xwe întilaq dikê, hê tu nikarî jî zatê Xwedê Teala wesif bidê. Piştre Seyda dibêje, Sîfatê di seb'a ji bo Zulcelal bizane heftin ey arifê pir kemal. Hemû mezahibê Ehlû Sunne wel Cema'a muttefeq in ku Xwedê Teala muttasif e bi hemû sîfatên kemalê û Xwedê Teala parastiye ji hemû sîfatên kêmasiyê. Lê ev mezahibê Ehlû Sunne wel Cema'a eger bê bîra we wextê ku me behs kir ku sê ne, Eş'erî, Matûrîdî, Ehlil Hedîs, wextê ku tên vêce behsa sîfatê Xwedê Teala dikin, her yek ji wana wan sîfate tertîb dike bi rengekî ji renga. Ehlê hedîsê yan me ji we re got ku ji we re tê gotin hembelî yan ji we re tê gotin mezheba û medresa selefiyetê îthbata hemû sîfatên ku warid in di Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember eleyhî selatû weselam ji Xwedê re. Heta ew sifatên xeberî, ew sifatên fi'lî îmanê pê tênin. Wê fêm dikin eger sual bikî sifatê xeberî çi ne, sifatê fi'lî çi ne, eger bê bîra te me behsa wa kir, me şirove kir, demê ku Seydayê Ehmedê Xanî behs kir got, Nihayet alel erşi qed istewa. Û em ê careke dî wê dubare bikim. Mezhebê Ehlul Hedîs wextê ku têne cem sîfatên Xwedê Teala, îmanê tênin bi hemû sîfatên ku warid in di Qur'ana pîroz de û hedîsên Pêxember de eleyhî selatû weselam. Îmanê bi hemû sîfata tênin, yek sîfatê jî îstisna nakin, Me'na wê jî fêm dikin li gorî me'na ku ereba fêm dikir demê ku Qur'ana pîroz daket, lê keyfiyeta wêna tefwîd dikin bal Xwedê Teala ji ber ku zatê Xwedê Teala nas kiriye. Zatê Xwedê Teala nenas kiriye, ji ber wê yekê tefwîda keyfiyeta wê sîfetê bal Xwedê Teala dikin. Ji bo wê yekê jî ehlul hedîs dirabin sîfatên Xwedê Teala teqsîm dikin ser di qisma. Qismek jê re tê gotin sîfatên zatî, qismek jê re tê gotin sîfatên fi'lî. Sîfatên zatî, sîfatên fi'lî. Sîfatên zatî yanî ew sîfatên ku Xwedê Teala muttasif bû bi pê û hê jî muttasif e pê. Ew sîfatên ku bi Xwedê Teala muttasif bû pê û hê jî Xwedê Teala muttasif e pê. Ev sîfatên zatî dîsa jî di teqsîma didine wana. Teqsîmeke ewil di dinê de dibê sîfatên zatî menewî û sîfatên zatî xeberî. Sîfatên xeberî û sîfatên menewî her du jî sîfatên zatî ne yanî berê jî li cem Xwedê hebûn, hê jî li cem Xwedê hene û wê Xwedê Teala berdewam bê muttasif bê bi wan sîfatên menewî û wan sîfatên xeberî. Ji bo xatirê ku mesele jî bê fêmkirin, sîfatên zatî menewî çi ne? Yanî weke heyata Xwedê Teala, weke ilmê Xwedê Teala, weke qudreta Xwedê Teala, weke îrada Xwedê Teala, ev ne wek nimûne. Û di vir de jî ehlul hedîs îştîrakê dikin bi mezhebê Eş'eriya re bi îsbata van sîfate û ev in ê ku niha Seydayê Ehmedê Xanî vêce behsa wa wê ji me re bike. Demê got sîfatê du seb'a ji bo Zilcelal wê behsa wa bike. Sîfatên xeberî ew sîfatên ku bi Xwedê Teala muttasif bû pê û hê jî muttasif e lê xeberî ne wek wek destê Xwedê Teala, wek wecihê Xwedê Teala, wek çavê Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje Yedullahi fewqa eydîhim. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje Feeynema tewellew fethemme wechullah. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje Feinneke bi'eyunina. Ev sîfat ne xeberî ne. Ehlê hedîs îmanê bi van sîfata tênin lê keyfiyeta wêna tefwîd dikin bal Xwedê Teala. Mezhebê Eş'eriye eger li bîra we bê, me got ha vê beşê sîfatên xeberî û piştre me qismê di duwa sîfatên fi'lî tewîl dikin. Ha ev sîfatê hana sîfatê zatî ne, sîfatên menewî û sîfatên xeberî. Jê re tê gotin sîfatê zatî li cem mezhebê Ehlul Hedîs, li cem mezhebê Hembelî, li cem mezhebê Selefî. Beşê di duwa ji sîfatên Xwedê Teala cem Ehlul Hedîs ku jê re tê gotin sîfatên fi'lî. Yanî ew sîfatên ku girêdayî ne bi meşîeta Xwedê Teala, bi daxwaziya Xwedê Teala. Ha ew jî li cem wana du nû in. Sîfatên fi'lî ê Xwedê Teala, ew ê ku girêdayî ne bi meşîeta Xwedê Teala, ha ew jî cem wana du beşê xwe hene. Beşê ewil dibê sîfatên fi'lî ê Xwedê Teala ew ê ku sebebê wêna ne me'lûm e. Wekî çi dibê weke razîbûna Xwedê Teala. Dibê razîbûna Xwedê Teala tê demê ku sebebê wêna tê xuyakirin. Ew sebebê wê me'lûm e. Sîfatên fi'lî ew sîfatên ku esbabê wê na me'lûm bin eger hatine wicûdê ew sîfet jî tê wicûdê. Delîlê wê na ayeta Qur'ana pîroz În tekfurû fe innallaha ganiyyun ankum we la yerda li'ibadihil kufr we în teşkurû yerdahu lekum. Eger hûn ê kafir bibin Xwedê Teala ne muhtacê we ye. Lê di eynê we de Xwedê Teala ji we re nerazî ye ku hûn kufrê bikin. Û eger hûn şukra Xwedê Teala bikin, Xwedê Teala razî ye bi wê şukra ha ji we re. Ev jê re tê gotin sîfeteke fi'lî sebebê wê ne me'lûm e. Beşê diduwa ku jê re tê gotin sîfeteke fiîlî sebebê wê ne ne melûm e. Wekî çi? Wekî daketina Xwedê Teala bo ezmanê dinyayê di dawiya şevê de. Me got mezhebê Eş'erîye van sîfeta hemikî te'wîl dikin. Di vir de ev sîfatê hana ehlê hedîs îmanê bi hemikî tênin ji ber ku ayeta Qur'ana pîroz pê hatiye yan hedîsa pêxember eleyhî selatû weselêm ya sehîh pê hatiye, me'na wê jî fêm dikin li gorî me'na ku ereba di dema wehî de fêm dikirin, lê keyfiyeta wê na tefwîd dikin bal Xwedê Teala, dibê ji ber ku em zatê Xwedê Teala nas nakin. Eger me zatê Xwedê Teala nas kiribe, me nîkarîba keyfiyeta daketina Xwedê Teala nas kiribe. Eger me zatê Xwedê Teala nas kiribe, mê keyfiyeta destê Xwedê Teala nas kiribe. Eger me zatê Xwedê Teala nas kiribe, em ê wecihê Xwedê Teala keyfiyeta wêna nas kin. Lê ji ber ku em zatê Xwedê Teala nas nakin, Ji ber wê yekê jî em keyfiyeta daketina Xwedê Teala nas nakin, em keyfiyeta destê Xwedê Teala nas nakin, em keyfiyeta wecihê Xwedê Teala nas nakin, em keyfiyeta çavê Xwedê Teala nas nakin. Ev ne beşê ewil bû mezhebê Ehlul Hedîs. Mezhebê Eş'eriye ew sîfatên xeberî û ew sîfatên fi'lî te'wîl dikin. Têne wan sîfatê zatî ê menewî îmanê pê tênin, lê dirabin tertîbekê jê re çêdikin. He ew tertîba hane dirajine 20 sîfatên Xwedê Teala û wan 20 sîfata teqsîm dikin, jê re tê gotin bingehê sîfata. He ev bingehê sîfata li cem Eş'eriye 20 sîfe ne. Û min got jî bingehê sîfat e. Ne mena wê ne ne zêdeyî bîsta heye. Na, îmanê tênin bi zêdeyî 20 sîfet e, lê wan î sîfetên zêdeyî bîsta bi ware divegerê ku esasê wê divegerê bal van bîsta. Ev 20 sîfetê hana çi ne? Dibê destpêkê de sîfetek heye em jê re dibêjin sîfeta nefsî. Ew sîfeta nefsî yanî sîfeta wucûdî hebûna Xwedê Teala. Û eger bê bîra we Seydayê Ehmedê Xanî li ser qevast behsa wêna nekir, da diyarkirin ji me re ku Xwedanê fitra selîm û Xwedanê eqlê rast ne muhtacê delîl û îsbata ye ser vê sîfeta yekem ku wucûda Xwedê Teala ye. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî got, Heyîn wî, heyîna wî nabêt hîsab. Qismê diduwa di sîfata de li cem Eş'eriye jê re tê gotin sîfatên selbî. Yanî ew çend sîfatê ku Xwedê Teala diparêzin ji hemikê masiye. Wek sîfeta wehdaniyetê, wek sîfeta ewweliyet û ezeliyeta Xwedê Teala, wek sîfeta beqaa Xwedê Teala. Demê ku Seydayê Ehmedê Xanî digot, Xwedê yek e, bê hevrê û bê heval, ne mezûlî ye, ne mirin, ne zewal. Beşê sisiya ji sîfatê Xwedê Teala li cem Eş'eriye jê re tê gotin sîfatê meanî. Ew sîfatên meanî Seydayê Ehmedê Xanî niha lê divegerê behsa wê dike. Ha ewna jî heft in. Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dibêje sîfatê di seb'a ji bo Zulcelal. Bizane heft in ey arifê pir kemal. Ev sîfatê ku bingehê sîfatên esasî ne. Ji bo Zulcelal, ji bo Xwedayê me, ji bo Xaliqê me, ji bo Raziqê me heft in. Ey talibê ilmî ku dixwaze xwe kamil bike, ey alimê ku tu li xwe meyze dike ku tu însanekî zane yî, bizanibe ku heft in. Sîfatê di seb'a, di seb'a. Hefte kesê kurdê me go bakur in sifatê di seb'a yanî sifatên heft ji bo Zulcelal bizane ku heft in. Seyda careke dî carekî bi zimanê erebî anî cara dî bi zimanê kurdî anî. Sifatê di seb'a yanî sifatên heft ê go bingehên ê go esasî ne ji bo Zulcelal bizanibe ku heft in ey arifê pir kemal. Ha ew sifat navê xwe çi ne di teqsîma eş'eriya de? Navê xwe sifatên meanî. Ha ew sifatên meanî çi ne? Seydayê Ehmedê Xanî ji me re dibêje, Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kemal, bihîstin digel dîtinê bûn temam. Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kelam, bihîstin li gel dîtinê bûn temam. Xweşî yanî heyat. Heyat jî xweşî, jiyan, sîfetekî zatî ye bo Xwedê Teala. Sîfetekî zatî ye ezelî ye. Ezelî ye bi mena ji destpêkê de bi Xwedê Teala re ye. Û ev delîlê wêne di Qur'ana pîroz û hedîsên Pêxember de aleyhî selatû weselam gelek in. Hatiye standin ji navê Xwedê Teala El-Heyy. Hûn Esmaullahil Husna nas dikin, yek ji wan e ji navên Xwedê Teala ê 99, yek ji wan e El-Heyy. Delîlê wêne ayeta Qur'ana pîroz demê ku dibêjê Allahu la îlahe îlla huwe el heyyul qeyyûm. Yan ayeta dî demê ku Xwedê Teala dibêjê we tewekkel alel heyyillezî la yemût. Tewekkula xwe bêne ser ewê saxî ku namirê. We tewekkel alel heyyillezî la yemût. Îmamê Muslim ji Ebdullah kurê Ebbas rîwayet dike hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam demê ku Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje Allahümme leke eslemt ey Xweda min xwe teslîmî te kir, min xwe îstîslam kir ji te re we bike ament û min behwerî bi te anî çima entel heyyullezî la yemût Tu ew Xwedayê ku Xudanê jiyana tamî saxî tu namirî wel cinnu wel însu yemûtûn û îns û cin mexlûq in dimirin. Ji ber ku aqilmend îtîfaq bûn ku Xwedê Teala gerek sîfata heyatê pê re bê. Ji ber ku dibêjin ev alema muciz, ev kewnê hay muciz Ne mumkin e ji xwe ve hatibe meydanê û ne mumkin e wilo sutfeten hatibe meydanê. Hemû mutefiq in ku ev kewnê hay bedî ji sinetê Xwedê Teala ye, ew Xwedayê ku ji dervê alemê ye, ne beşek e, ne cuz'ek e ji însan û xelq û kewn e, Xwedanê qudretekî mutleq e, Tiştê ku dixwazê dike yef'elu ma yeşa û tiştê ku naxwazê jî nake we yetruku ma yeşa. Ev Xuda Xudanê ilmekî nemehdûd e, Xudanê îradekî tam e, Xudanê qudretekî mutleq e. Ev alema hane, ev kewnê hane ji xelqê wî ye. Madam ev Xweda, Xwedanê vê qudreta hey mutleq e, Xwedanê vê îrada tam e, Xwedanê vî ilmê nemehsûr û nemehdûd e, mumkîn nîne ev ilmê nemehsûr, ev îrada tam, ev qudreta mutleq bi tiştekî mirî re bin. Mutleqe gerek heyat hebe. Mutleqe gerek şîn hebe. Demek ji ber wê yekê îthbata sîfeta heyatê bo Xwedê Teala dikin. Şîn yanî heyat yanî jiyana Xwedê Teala yanî saxbûna Xwedê Teala ya tam ya ku destpêk jê re nîne qedîm e û ya ku dawî jî jê re nîne. Ha ev sîfeta hane El-Heyyul Qeyyûm. Xweşî, şîn û zanîn û vîn û kelam. Şîn bi mena qudretê tê. Qudret jî sîfetekî zatî ye, ezelî ye. Xwedê ku em bêjin zatî ye, yanî ji destpêkê re bi Xwedê re ye, Xudan sahibê qudretê ye. û hê jî Xwedê Teala Xwedanê qudretê ye û di berdewamiyê de jî Xwedê Teala Xwedanê qudretê ye. Sîfetekî bi zatê Xwedê Teala ve girêdayî ye. Ezelî ye yanî qedîm e, destpêk jê re nebû. Ev sîfeta şînê ya qudretê ji navê Xwedê Teala El-Qadir, El-Qedîr, El-Muqtedir sê navên Xwedê Teala hene ji esmaî wî husna, her sê nav jî girêdayîne bi şînê ve, bi qudretê ve. Xweşî û şîn, xweşî heyat e, şîn qudret e, ji navê Xwedê Teala El-Qadir, El-Qedîr, El-Muqtedir hatiye standin. Delîlê wê jî di ayeta Qur'ana pîroz de Innallaha ala kulli şey'in qedîr Xwedê li ser her tiştî qadir e. Ayeta dî Wehuwe ala kulli şey'in qedîr Xwedê li ser her tiştî qadir e. Hedîsa sehîh ku Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhî selatu weselam digot, Eûzû, ey Xweda ez xwe diparêzim, eûz gotina eûzû yanî ey Xweda ez xwe diparêzim, eûzû biîzzetîllahî we qudretih, ey Xweda ez xwe diparêzim bi îzzeta te û bi qudreta te, bi şîna te, min şerrî ma ecidu we uhazir, ji şerrê her tiştê ku Ez dibînim û ez jê ditirsim. Eûzû biîzzetîllah, ez xwe diparêzim bi îzzeta Xwedê Teala we qudretîhî, şîna Xwedê Teala ji şer û xirabiya her tiştê ku ez dibînim û ez jê ditirsim. Hedîsekî dî Îmamê Muslîm rîwayet dike ku Pêxember eleyhîsselatu weselam ji sehabîkî xwe re bi navê xwe Ebû Mesûdê Bedrî, Pêxember eleyhîsselatu weselam demê ku dîtiye Ebû Mesûdê Bedrî li xulamekî xwe dixê. Pêxember eleyhîsselatu weselam jê re gotiye, Î'lem Eba Mesûd, bavê Mesûd bizanibe, Î'lem Eba Mesûd, Ennallahe eqderu eleyke minke ala hadel xulam. Şîna Xwedê Teala, qudreta Xwedê Teala li ser te meztir e ji wê qudreta ku tu li ser vî xulamê hana dikî. Ha ev qudreta Xwedê Teala di riya wê qudretê de, di riya wê şînê de ew Xwedê Teala tiştê ku bixwazê çêke wê çêbê, hebûn bike wê hebe û ew tiştê ku Xwedê Teala nexwazê ku nebe îdama wê bike, Xwedê Teala wê tune bike. Delîlê wê jî di eqlî ku ev kewnê hane ji sun'ê Xwedê Teala ye. Eger Xwedê Teala ne muttasif be bi şînê, bi bi qudretê, dêmek Xwedê Teala aciz e. Û eger Xwedê Teala aciz be, qudreta wîna nebe, Xwedê Teala tiştek ji van mexlûqa çênedikir. Lê ev qa mexlûqatê hana çiya û behr û însan û heywan û cemad û çiya, erd û ezman hemî jî hene. Dêmek Xwedê Teala bi qudreta wîna ber çava ye. Ji ber ku ew qudret eger nebe dêmek Xwedê Teala aciz e û eger aciz be gerek ev kewnê ha nebe. Hebûna vî kewnî delîl e li ser şîn û qudreta Xwedê Teala. Xweşî û şîn û zanîn û vîn û kelam. Zanîn ilmê Xwedê Teala ye. Sîfeteke wicûdî ye, ezelî ye, zatî ye bi Xwedê Teala. Di riya zanîna Xwedê Teala de ji Xwedê Teala re her tişt tê xuyakirin. Naskirina her melûmê tê ji Xwedê Teala re tê hîşkerekirin. Ew tiştên ku wacib in, ew tiştên ku caiz in, mumkin in, ew tiştên ku mustehîl in, ew tiştên ku zemanê çû de ne, ew tiştên ku niha peyde dibin, ew tiştên ku di pêşerojê de werin, evna hemû ji Xwedê Teala re hîşkerekirî ne. Xwedê Teala wan tiştên ku wacib in nas dike. Ê ku wacib ku Xwedê Teala ye wacibul wucûd em jê re dibêjin. Xwedê Teala zatê xwe nas dike. Bi eksê me beşer e em zatê Xwedê Teala nas nakin. Û ew tiştên ku caiz in jî ku mexlûqat in, însan e, heywan e, cin e, cemad e, Xwedê Teala melûmatê wa jî nas dike. Û ew tiştên ku mustehîl in jî Xwedê Teala wan jî nas dike. Di wir de ayeta Qur'ana pîroz ji me re nimûnekê didê diyarkirin ser mesela naskirina Xwedê Teala ji mustehîla re. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Welew ruddû le'adû lîmâ nuhû anh. Eger careke dî ev kesên kafir, ev kesên muşrik careke dî vegerane heyatê û ev na mustehîl e. Careke dî piştê mirinê vegerine heyatê ev na ji mustehîlata ye. Lê tev li wê jî ilmê Xwedê Teala gihiştiye ew tiştên mustehîl, ew ê ku mumkîn nîne ku bê çêkirin, eger çê bê ferad bê wê bi çi rengî çê bê. Welew ruddû le'adû lîmâ nuhû anh, eger careke dî vegerane bal heyatê û ev na ne mumkîn e, ev na mustehîl e, ev na ne caiz e, ew kesê hana wê careke dî vegerin wan xirabiya bikin ew ê ku men'a wan me kiriye. Eva li ilmê Xwedê Teala gihiştiye wê merhelê ku her tiştî nas bike. Ilmê Xwedê Teala ilmekî mutlaq e. Xwedê Teala her tişt nas dikir, Xwedê Teala her tiştî nas dike, Xwedê Teala her tiştî ku çê nebûwe, ku çê bûba wê çilo çê bûba Xwedê Teala jî nas dike. Sîfeta ilm, sîfeta zanebûnê dibê ku li ser însana jî îtlaq bibe. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Yerfe'ullahu ellezîne amenû minkum wellezîne ûtûl ilme derecat. Xwedê Teala ew xudanê ilm di nav we beşera de meqamê we dihildê. Yan jî ayeta Qur'ana pîroz dibêje behsa Hezretê Lût dike, We Lûtan ateynâhu hukmen we ilma. Me zanebûn dayê de. Behsa Hezretê Dawûd û Suleyman dike, Weleqed ateyna Dawûde we Suleymane ilma. Me zanebûn daye wan e. Xwedê Teala behsa pêxemberê me dike aleyhi selatu weselam yan jî pêxemberê me Muhammed re aleyhi selatu weselam re dibêje, We qul Rabbî zidnî ilma. Daxwaz bike, dua bike ey Xweda ilmê min, zanebûna min zêdetir bike. Lê ev ilmê hana îtlaq dibe li ser beşera ti teşabuha wêna bi ilmê Xwedê Teala re nîne îlle di lefz de. Yanî teşabuha ilmê min û ilmê we bi ilmê Xwedê Teala re teşabuhekî lefzî ye lê heqîqeta wî ilmî, keyfiyeta wî ilmî gelekî ji hev du cuda ye. Ji ber ku ilmê min û ilmê te ilmekî muqtebes e hatiye standin çi ji tefkîra me yî eqlî yan jî çi di riya hewasê me de, di riya dîtinê de, di riya bihîstinê de, di riya tehmkirinê de, di riya bêhnkirinê de, di riya lemsê de, di riya van hewasê xwe yî xems me ew zanebûn standiye. Lê ilmê Xwedê Teala ilmekî qedîm e, ilmekî ezelî ye, berî her tiştî ye. Ilmê me însan e, ilmê me beşer e, ilmekî mehdûd e, ilmekî qasir e, her yek ji me ilmekî wî bi rengekî heye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, We fewqe kullî zî ilmin elîm. Her yek ji me di ey mecalî de bê, di melatiyê de bê, di şerîetê de bê, yek ji yekî alimtir heye. Di textoriyê de bê, yek ji yekî alimtir de heye. Lê ilmê Xwedê Teala ilmekî tam e, ilmekî îhate kiriye bi hemû kulliyat û cuz'iyatî vî kewnî de. Ilmê mûte ilmekî naşi e, çê dibe piştî ku tişt têne meydanê. Lê ilmê Xwedê Teala sabiq e berî ku tişt bêne meydanê Xwedê Teala nas dike. Ilmê mûtehe firûqatê di navbeyna ilmê beşer e û ilmê Xwedê Teala ye çawa ku me got îştîraka wey lefzî di lefz de tişbihne hevdû lê di heqîqeta xwe de ji hevdû cuda ne. Ilmê mûte ilmekê qabil e ji bîrkirinê re. Ilmê Xwedê Teala ne qabil e ji bîrekirinê re. Ayeta Qur'ana pîroz ji Xwedê Teala re ilmê wî dê diyarkirin dibê Alimul Geybi weşşehade. Ilmê şehadetê ew ilmê ku hewasê we, ev hewasê me yî pênc, dîtin, tehmkirin, bêhnkirin, guhdarkirin, lems, em ev îmkanatê me ne, ev alemê muşahede, ev alemê maddî ye, ev ê ku li ber çava ye. Lê Xwedê Teala ilmî wîna zêdeyî alemê muşahedê ye, alimê xeyb e, alimul xeybî weşşehade, alimê xeybê ew tiştê ku ne di îmkanê wê di mehsûsiyatê we de hene. Ji ber vê yekê wesfê Xwedayê Xwedê Teala Ellamul Xuyûb. Ji navên Xwedê Teala El-Elîm, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Zalike teqdîrul ezîzil elîm, Elîm naveke ji navên Xwedê Teala. Îlmê Xwedê Teala tiştek li ser wêna winda nabe. Ji ber vê yekê ji Xwedê re tê gotin alim, ji Xwedê Teala re tê gotin elîm, lê ji Xwedê Teala re nayê gotin ellama. Ellama gotineke, sîfeteke ji me beşera re ye. Ji ber ku ellama ew kesê ku îlmî wî na qabil e ji ziyadetbûnê re, ew kesê ku îlmê xwe zêde kir, piştî ku îlmî wî kêm bû, îlmî wî zêde bû, ziyadettir dibe, Jê re tê gotin ellame. Îlmê Xwedê Teala îlmekî kamil e, îlmekî temam e, ji Xwedê Teala re nayê gotin ellame. Çima? Ji ber ku îlmê Xwedê Teala îlmekî kamil e. Di ayetên Qur'ana pîroz de Xwedê Teala îlmê xwe sabit kiriye û eddadê îlm jî nefî kiriye. Yanî ew tiştên ku dijî îlm in jî Xwedê Teala li ser xwe nefî kiriye, xwe parastiye. Yek jê wana jibîrkirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wa ma kana rabbuke nesiyya. Xwedê Teala ne ji wa ye ew ê ku ji bîr dike. Her tişt cem Xwedê Teala mewcûd e, îlmê Xwedê Teala muhît e. Îlmê Xwedê Teala îlmekî kamil e, tam e, cehl tê de nîne. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, La ya'zibu anhu mithqale zerretin fis-semawati wela fil-erd. Misqalê zerrekê ji Xwedê Teala nayê windakirin. Ew mithqalê zerretê çi di erdê de bê çi di ezmana de bê. Îlmê Xwedê Teala îlmekî tam e ji ber ku ne weke mûte beşera ye ku Xwedê Teala ji bîr bike yan jî xeflek weriyê de yan jî razanek werê de. La te'xuzuhu sinetun wela newm. Ev çend sîfatên Xwedê Teala xweşî, şîn û zanîn evna sîfatên kemalê ne ji Xwedê Teala re. Seydayê Ehmedê Xanî berdewam dike. Wazim dikim em gihiştine yanî wextê xwe jî me derbas kir, gerek me berdewam kiribe em behsa sîfeta vînê bikin, vîn jî yanî îrada Xwedê Teala ye, lê ez li vir disekinim ava pênceh deqe 40 pênceh deqe derbas bû, bere bimêne înşeallah çarşembeke dî eger Xwedê Teala emir da, Xwedê Teala quwet da, Xwedê Teala îmkan da, em ê berdewam bikin di van sîfatên hefte ku sîfatê Zulcelal in ku Seydayê Ehmedê Xanî behsa wa dike ji Xwedê Teala re. Îro me behsa sê sîfata kir, yek ji wêna xweşî, heyat e, yek ji wana şîn e ku qudret e, yek ji wana jî zanebûn, îlmê Xwedê Teala ye. Eger Xwedê Teala quwet û îmkan da, em ê berdewam bikin di wan sîfetên ku mane heta çarşemba werê bimênin di xêr û xweşiyê de û bimênin di emanetê Xwedê de. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.